Dem baş temaşevanên hêja. Ji bernameya Qada Xweseriyê bi xelekeke nû em îro mêvanên mala we ne. Em ê îro xwe berdin kar û barên hundirîn ên ku li vî welatî têne meşandin, li gor wê jî em ê berê xwe bidin Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê. Em ê derbasî navenda wê bibin, binêrin bê çi karî dikin û karê wan çawa tê meşandin. Beriya wê me dosyayek derbarê wê de amade kiriye. Bi hev re em lê temaşe bikin, paşê jî em derbasî avahiya Desteya Hundirîn bibin. Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê, sala 2014 bi ragihandina Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê re hatiye avakirin. Weke desteyeke bingehîn a birêvebirina karûbarên civakî ava bûye û erkên xwe di nava birêxistinkirina xebatên hundirîn de dide meşandin. Beşên ku di nava wê de cih digirin ev in. Hêzên ewlekariya hundirîn an ku asayîş. Hêmana bingehîn a ewlekariya deverê ji hemû êrîşên hundirîn ku hebûna bedenî, sincî û çandî ya gelan dide ber gefan e. Gerînendetiya vîzayê, ji bo birêxistinkirina derbasbûn û derketina niştecihan ji derveyî herêmê xebatên xwe dike. Gerînendetiya çûnûhatinê, ev beş ji bo birêxistinkirin û tomarkirina tirimbêlên di nava herêmê de dixebite. Gerînendetiya trafîkê, ji bo birêxistinkirina çûn û hatina tirimbêlan di nava bajar û gundan de, her wiha ji bo birêxistinkirina rêyan kar dike. Her wiha gelek karên din ên ku xebatên gel û civakê yên hundirîn didin meşandin pêk tîne. Ji xwe tevaya endam, rêveber, cîgir û hevserokên van xebatan ji xelkê deverê ne ku bi awayekî demokrat bi hebûna hemû pêkhateyan û wekheviya her du zayendan cihê xwe di nava xebatê de digirin. Careke din dem baş temaşevanên hêja. Me bi hevdu re li dosyaya xwe temaşe kir û hinek agahiyên sereke derbarê Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê de bi hev re nas kirin. Anha jî ji bo ku bêhtir em xebatê wê nas bikin, êdî em hatin avahiya desteyê, hevalên ku lê dixebitin em ê wan bibînin û xebatên wan ji nêz ve nas bikin, êdî em derbasî nava desteyê dibin û gera xwe dest pê dikin. Merheba. Merheba. Çawa yî tu baş î? Spas. Em îro mêvanê we ne. Ehlen û sehlen. Ji xwe we deriyê xwe ji me re vekir em hatin derbasî cem we bûn. Em pêşî we nas bikin. Îlham Hesen Abdullah Desteya Hundirîn ya Kantona Cezîrê. Hevseroka wê. Hevserok a. Belê. Heval Îlham ji xwe derbarê Desteya Hundirîn de ji xwe em dixwazin ji temaşevanê re bêtir agahiya bidin nasîn. Ji xwe armanca bernama me jî ev e û hatina me jî li ser vê bingehê ye. Derbarê Desteya Hundirîn de hûn dikarin çi agahiya bidin me? Xebata wê çawa ye? Xebatek çawa dide meşandin? Û aniha xebatê we giyayê kîjan astê? Em ji kêfxweş bûn bi hatina we. Rastî ji xwe yanî em ya herêma Cezîrê ne. Dema ku ji xwe şoreş hat lidarxistin piştî yanî hêdî hêdî êdî weke bijê sazî jî hatin avakirin. 2014 Rêveberiya Xweser hat ragihandin. Di nav Rêveberiya Xweser de gelek deste jî hatin avakirin. Yek Nav wa de jî ew jî desteya hundirîn bû. Ji xwe kar û barê desteya hundirîn rastî ji bêhtir karê civakî ya. Milet gelekî berê xwe didê wêna, mudiriyatê wêna hene. Wekî hicra û cewazat ev yê çûn û hatin ev kesê derdikevin ji derve û muwaselat jî heye ev cihê qeyda seyara wa tê kirin. Ji xwe beşê wêna jî hene meselen asayî jî girêdayî wêne yanî trafîk in îdaret li meabir ev jî yê deriya. Yanî gelek beşê wê ne hene girêdayî desteya hundirîn in. Bêhtirî xwe em milê wereqiyata de ne. Mesela tiştê me bêhtirî xwe milê qanûn wa tên meşandin. Ji xwe rastî jî desteya hundirîn ev meseleta çûn û hatina başûr û ji derve û meselen wek hûn zanin in ku qedexe ye jî. Meselen niha milê hicre û cewazat em bêjin icraatê me hene. Yanî ne her kes dixwaze ên û herê derbas bê heta ne icraekî qanûnî jî be em wanê derbas nakin. Ji bo meseltê muwaselata jî ew jî qeydkirina gorî çi ji milê tenfîzî û rêveberiya xweser çi temîmê tê ji xwe em jî gorî wa temîma em tev gorî zagonê wê ne em tev digerin. Ema tiştin meselen wekî dî hene ev girêdayî me ne. Ema tiştin wekî temîmê giştî tên em girêdayî Bakurê Sûrî ne ji xwe em di desteya hundirîn em girêdayî kantona Cezîrê ne yanî bêhtirî xwe çi tiştê ku ji tenfîzî tê em dixin miriyetê de. Yanî li gor em em fêm dikin hûn sîwana giştî van beşê ku we anîne ziman hûn sîwana giştî ya wan in. Rast e. Û wek aliyê wê rêxistinî anha Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî heye û ji xwe yanî di nav we de beşên din jî hene di nav de hêzên ewlekariya hundirîn û beşên din jî hene. Ev di vir de mesela rola wê rêxistinî çawa ye? Mesela girêdana we bi Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ve çawa ye? Niha ji xwe yanî gorî konfrans hat lidarxistin niha wekî asayîş meselen beşê asayîşê ji xwe gerek in gelek tiştê asayîşê yanî ew bi xwe dimeşênin ema gelek cihê meseletê qanûnî bi daxiliyê ve girêdaye em mecbûr in yanî ew jî mecbûr in bêyî daxiliyê nikarin tiştekî bikin. Di vê derê de biryarê we yanî bi temamî ji cem we ne yan hinek carna jê wan vedigerin Bakur û Rojhilatê Sûrî yan jî em bi rengekî heremî ji cor ve dadikeve jêr yan ew sîstema wê rêxistinî çawa ye? Niha tiştin hene meselen ji bo mesetê biryara we ji xwe biryarên hene tu nikarî bi serê xwe biryara bidê. Ev biryar ji ser asta Bakurê Rojhilatê Sûrî tên em jî gorî wan çin ema hinek hene mesetê herêmî ne tiştin hene civakî ne tiştin hene rêxistinî ne yanî em bi xwe bi xwe êdî em va tişta Yanî ew mafê we heye ku nav xwe de pirsgirêkê xwe jî çareser bikin û biryara jî bidin. Rast e mafê destê hundirîniyan kantonca Cezîrê heye yanî gelek tişt hene meselen wekî yanî ji wa kantonê dî bêhtir e jî taybetmendiyeke vê kantonê jî heye yanî gelek ewê wêne hene meselen milê derya tê de heye milê wekî bêjê ên û ewê berfere ne Tiştin vir hene bi em çareser dikin jî bes wekî tekmîl jî em didin hem tenfîzî jî hem Bakurê Sûrî jî. Beşê ku aniha li vê derê çalak in yanî li vir de karê xwe didin meşandin kîjan mesela bikaribin herin nav wan nav wan nas bikin girêdayî we wek kantona Cizîrî? Wekî destpêkê jî min got hicre û cewazat û mudîriya muwaselata jî heye. Ew jî di hevserok in, hevalekî jin hevalekî xort û di hicre û cewazat de jî şuha cigirek jî heye û di hevserok jî hene. Ew jî yanî gorî zagonê rêveberiya xwe ser tev digerin. Em tiştekî bi serê xwe jî nikarin. Ji xwe lêvegera we jî li cemel destê ye. Wekî dî ji xwe ewa me heye jî heye, mekteba me ya qanûnî heye. Dîwane û dîwan, arşîv û erhas yanî ev mektebê me hemî jî hene. Yanî bêhtirî xwe weke bêjî ev der cihê biryarê ye. Yanî kar û barên îdarî li vê derê têne meşandin û muwaselat û ew yê vîzayê wan a li vir in yan derveyî navendê ne ew? Ne ew di du mudîriyat in, her du mudîriyat ji derve ne bes ema lêveger li destê ya hundirîn e. Navendên wan başqe ne karê xwe xweser dikin ew. Erê. Di hevserok in jî ew jî karê xwe ema lêveger li destê ye. Belê gelek spas heval Ilham. Bo te jî. Em ê gera xwe ja berdewam bikin. Hûn serbest in. Ehl û sehla. Hûn her hebe. Gelek spas. Ehl û sehla. Merheba. Merheba serçava ehla wesehla. Çawa yî tu baş î? Sax bî sipas. Te em pêşî we nas bikin navê we û erka we li vê derê. Serçava em jî destpêkê bi xêr hatina we dikin. Navê min Azad e. Rêveberê Dîwana Hey'a Daxiliyê Destaya Hundirîn ya Herêma Cizîrê. Heval Azad ji xwe em mêvanê we ne. Ser ser hav ser çav. Em hatine cem we. Ser ser hav ser çav. Yanî di aliyê gor gor yanî erka we we ji me re da nasîn hûn yanî kar û barên rêveberî ê ku li vir têne meşandin hûn rêveberiya wê dikin. Rast e? Tamam rast. Ê ka hinekî ji me re şîrove bike yanî li vê derê çi kar tê meşan aliyê rêveberî, aliyê xizmetê ku pêşkêşî gel têne kirin di hundirê avahiya saziyê de yan jî ev deste çawa tê meşandin? Bi destpêkê mamoste ji ser bêjim karê me sêr bêna xedemî ye. Ji bo mileta alîkariya mileta ji ber ihtiyacatê wa ye. Teban di vir de em di nêvî de ne em girêdayî beşê eskerî ne jî û girêdayî beşê medenî ne jî. Girêdayî yanî sazî hemû me ve girêdayî ne û beşek jî ji milê emnî û asayîşê jî girêdayî me ye. Karê me çawa dirabê yanî ji ber pirsgirêkin hebin, tiştin hebin ji aliyê emnî ve bê, talebatê musaedê ve bin, ji aliyê cewaza ve bin, ji aliyê çi muşkîle çêbin. Ev erebê li cem dewletê hatibûn girtin. Rastî gelek beşê hene û berfireh ye yanî bes sêr bê xedemiyayê wek muşter got. Û du saz jî girêdayî me ve bi şeklekî resmî hene. Mudîriya muwaselata ye, mudîriya teşîrata ye, karê ereba wan e, karê misafirayê çine Kurdistanê. Ana li vê derê li desteyê nivîsgehê ku hene aniha dibû di vê navendê de çi nivîsgeh têne meşandin û nivîsgehê bêhtir ku ku rasterast karê wan bi gel re ye çi li vê derê hene? Rastî gelek pirsgirêk in. Yanî çiyekî meselen pirsgirêkek cemê hebê, mişkilek cemê hebê, tiştek cemê hebê tê cem me em qeder limkan em yanî dixwazin arîkar bin pê re em dixwazin em dixwazin yanî wextê ku milet tê cem me ji wî qalbî derkevê ew qalbê ku berê ku tê de dimeşîn ji wê tirsaha derkevin wextê werin evê dê ihtiyacat nêwa hebin tişt nêwa hebin serbest werin çi ji me werê yanî xwestin di vî beşî de em karibin alîkariyê bar bikin em hazir in. Yanî ew ew nivîsgeh ofîsên ê ku bi gel re din û distînin hene li vê derê. Tiştekî ekîd hene û li vê dê rêveberiya me jî deriyê wa vekiriye ji milet re kî tê çi çi li cemê hebê karê rêveberiyê jî bînê, karê dîwanê jî bibînê, karê mekatiba bibînê, karê wê tenzîmî jî di riya mekteba qanûnê ve birêve çin. Gelek muşkîle hene yanî ez nizam ji te re bêjim meselen bi debit çi ne bes ji milê emnî ve bê, ji milê tenzîmî ve bê, ji milê Bajar ve bê ji milê yanî em gelek hemla jî rabûn, hemla trafîkê em rabûn, hemla emnek emanan pê rabûn. Me cewazê alemê li li cihê dewletê li Hesekê hatibûn girtin, me ew jî anîn, me teslîmî alemê kirin usûlen. Yanî em wek mînak bêjin gava gel rastî pirsgirêkekê hat. Yanî heger em bêjin Mudîriya Muwaselata be yan li cem asayîşê bê yanî karekî girêdayî desteya hundirîn bê yan jî di nava bajêr de rastî pirsgirêkekê hat. Ji bo ku werê giliyê xwe bike, ji bo ku werê derdê xwe bêje wê berê xwe bide ku derê? Destpêkê wextê ku muraceat tê cem me, destpêkê li binî navê xwe deynê, malûmatê xwe deynê, Taleba xwe deynê ka ji bo çi hatiye û piştî wê na dihewilê mekteba qanûnî, mekteba qanûnî taleba wî na dinivîsê. Ka dimezînê daxwaziya wî çi ye wek te kerem kir yanî te got ji milê seferê ve bê wele ji milê erebekê ve bê wele ji milekî girêdayî esayîşê ve bê wele çi bê yanî pirsgirêka îna. Em her em dixwazin yanî arîkar bin pê re. Piştî wê na Talaba xwe xilas dike, dihewilîne cem rîasê, rîase dibîne, diqeyimêne, li gor wêna dimezêne ka pirsgirêka îna wedayîna çi ye, wê çawa bi rê ve here û dihewilê cem e dîwanê û em li gor sîstemê xwe em dişêne cihê menî ke sewa an beşekî medenî bê wele beşekî eskerî bê. Û girêde em ji xwe yanî wextê tiştekî ku derveyî herêmê bê jî em dişêne şemal. Li vir mektebê ku hene çi ne? Dikarî mesela wana ji me re bêjî mesela ev ev mekteb, ev ofîs hene? Karim bêjin hayê me ka ji aliyê ji aliyê îdarî ve destpêkê wextê ku tu tê ofîsê îstiqbalê li cem me hene. Piştî wê na ofîsê meşarîa û textîtê û û avayiyê li cem me hene. Mektebê me yê zatiyê hene, mektebê me yê reqabê hene ji bo şopandinê. Mektebê me yê jinê hene. Dîwane, arşîfe, mektebê me yê malî hene, mektebê me yê qanûnî hene ji bo şopandina pirsgirêkê milet. Û jê û pê ve îdarê me hene û em hew. Baş e. Em spasiya we. Mekteba me ya îlamê em ji bîr nakin. Ev ragihandin ya herî sereke. Ya ragihandin ya Ji ber ku ew ew herî me re dixwazin ew. Em serkeftinê ji wan dixwazin em wana pêş dikevin rast e. Erê rast e. Karê me tê xuyakirin û karê wana maşallah yanî xuyayî ye û serkeftî ye. Erê. Û yê we jî. Wey her hebê. Em spasiya we jî dikin, spasiya hevalê ragihandinê jî dikin. Ji ber ku we ji bîr kiribû. Spas, spas. Em ji bîr nabê. Hey saxbê. Em spasiya we dikin û ku we dema xwe jî da me serkeftinê jî Ser çava, ser sera mamosta. Serkeftin ji we re. Saxbê. Merhaba ji te re. Ser çava heval. Çawa yî tu baş î? Sax bî. Em pêşî te nas bikin. Ez Robar ya Husên naba Hey'a Daxiliyê me, Desteya Hundirîn. Ser çava. Te heval Robar ya ji xwe em îro mêvanê we ne, em hatin me deste jî dît, me hevalên hevserokatiyê jî dîtin. Ana di ji xwe kar û xebatê desteya hundirîn karekî gelekî girîng e. Bi taybet di welata de yanî hema hema em bêjin kar û barê giştî desteya hundirîn dide meşandin. Di vir de weke rola jin taybet ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Kantona Cizîrê jin roleke çawa di vir de dilîze? Serçava heval hûn hatin bi xêrê hatin. Ji xwe desteya hundirîn yanê her kes dizane bê karê wêna çi ye. Çi qeysî berfireh e, çi qeysî di milê emnî de, di milê xedemî de, di milê însanî de jî wek mudîriya teşîrata jî ji xwe. Kar tê kirin. Ji xwe rola jin rolekî esasî ye. Piranî hêjmarê karmendê me jin in jî. Ji xwe yanî wek em hemû dizanin ino jin karê ku dike bi rastî karekî pir pîroz e. Yanî gelekî dixit bikûn li ser jinê heye. Yanî di milê karê jê tê xwestin meselan di domnê muesesatê me de, di merakizê me de, saziyê me de û wekî din jî karê ku ji derve jî jê tê xwestin. Ev bi rastî bandora yê gelekî ser jinê heye. Çawa karibe meselen tewafuqê, tewazinê têxe navbera karê xwenê ê saziyê de û karê xwenê ji derve de. Ji ber vê yekê em Heta ji me tê em hewl didin em alîkar bin bi hevalê xwenî jin re gikaribin vê tewazina hanê têxin kar de. Ji xwe niha yanî şexê ku bo ve girêdayî ne hin şexên ê xwedî berpirsyariyên mezin in. Di vir de yanî heger em weke hevrûkirinek wek muqarenekê di navbera kar û xebatê ku Bakur Rojhilatê Sûrî tê meşandin û li deverên din têne meşandin. Di vir de cudahiya wana çawa ye? Jin çawa dikare derbirîna xwe bike û li hemberî zehmetî ku çêdibin taybet nav hêzên ewlekariya hundirîn de û beşên din jî çawa dikare vê rolê bigire? Ji xwe firq gelek di navbera menatiqê me de û menatiqê ê Sûriyê din de. Ême yanî wek rêxistin û tenzîma me tenzîma jinêr hatiye kirin tenzîma me yanî bi giştî ye. Ser hemû saziya ji xwe tê meşandin. Em jî beşek ji wê tenzîmê nin. Çawa jin were tenzîmkirin, çawa jin karibe karê xwe bike. Bilaxis ê Quwa Emnê Daxilî asayîş yanî rolekî pir mezin hevalê jin di vê dekê de dilîzin. Ji ber ku zehmetiya vî karî pir e yanî. Zehmetiya wê na gelek e. Ama jin me yê Şemal Şerq Sûriye yanî bi rastî gorî wî barîn in, bi karê xwe viradibin tiştekî yanî rastî cê serkeftinê ye. Têkiliya di navbera desteyê de û hêzên ewlekariya hundirîn yanî di aliyê pirsgirêk, di aliyê pêdivî, di aliyê rewşa rêxistinê ya di navbera her du de hûn çawa dikarin binirxînin? Ji xwe tensîqa di navbera desteyê û asayîşê de ev ya asayîşek yanî her du dikare bêje yek in. Yanî ti ferq û cudatî di navberê tune ye. Munesiqî heya, hemû kar bi hevdû re tê kirin. Çi pirsgirêk hebe, çi firûzat hebin yanî tensîq mubaşir bi hev re tê kirin ji ber ku munesiqîk heye bi vî karî vira dibe. Ew munesiqî yanî ji heyê jî dest yanî heye jî tê de ye û rêveberiya asayîşê jî tê de ye. Belê serkeftin bê ji we re. Serçava. Sabe em spasdarê we ne ku we dema xwe jî da me, ji xwe karê we jî pir e. Saeta we xweş be, serkeftin ji we re. Her hebê serkeftin. Merheba. Merheba serçav. Çawa yî tu Gelek spas ji bo te elef sehla. Ey saxbê em pêşî we nas bikin. Hesen Mihemed hevserokê Rêveriya Muwasilat ser Iqlîmê Cezîrê. Hûn jî girêdayî desteyê ne ji xwe. Girêdayî desteya Hindurînê. Belê, ji xwe yanî îro yanî meqseda me hatina destê hundirîn û şexê wê bûn. Li gor wê em hatin cem we jî, em bûn mêvanê we jî. Îsabê. Hinekî derbarê vê karê ê muwaselatê ê vaguhastinê de tu dikarî çi agahiya bidê me? Muwaselat wek muwaselat ji xwe muweseke, muwesê rêberiya xwe ser e girêdayê destê hundirîn weke me gotî û bêhtir jî karê wê xedem ye, xidmeta miletêkî. Yanî muwaselat çi dike? Muwaselat çi ye? Muwaselat şixulê wê qeydkirina ereba ye. Tu lewhê wan lê dixê. Tu sîstema muwaselat wek siyarê erebê di bajêr de hemû tê rastkirin. Têne erşifandin û her yekî ji wan weke bê qoçanekî hewiya wan em tine wa. Teb'an ev hemû jî weke bê Tarîfa muwaselat bi şekil am ser wî esasî tê kirin. Û yanî gava mesela ev kar ji bo xatirê were meşandin, gel rasta rast tê vê derê karê xwe dimeşîne yan hinek şaxê we, nivîsgeh û ofîsê we hene çawa ye tê Niha em wek mudirî ne. Mudirî ser mistewa Iqlîmê Cezîrê ne. Çar sehetê me hene tevli mudirî. Seheke me Girkê Legê jî heye. Ew jî girêdayî mudîriyê ye, yek li Hesekê jî heye û yek li herêmê Şêxo jî heye. Yanî me çawa kir me nexiste navendî merkezî, me li bajarek kir ji bo rehetiya û rehetiya milet yanî ji bo karê xwe ji yekî ji Dêrikê newê Qamişlo, yekî ji Hesekê newê Qamişlo û hekeza me hemû bajara nefsa sîstema ku li wê dê dibe li wê bajara jî dibe. Yanî armanca we jî ji bo ku gel rehet be. Ji bo xidmeta milet be, ji bo rehetî be, ji bo yanî ne navendî be. Em dixwazin meselê navendî xilas bin bi rastî. Di vê halê de hûn weke Rêveberiya Giştî li vir erka we tensîqa di navbera wan de ye yan taybet yanî ji xwe Bakur û Rojhilatê Sûrî jî heye. Ev sîstema we çawa tê meşandin ev? Niha sîstema me li wek mudîrî weke min gotî sehê wan hene hemû girêdaya mudîrî. Meselen li wê dî jî nefsa îdareyê, nefsa sîstema, nefsa şola bes erşîfê wan û maliya wan hemû tiştê wan tê giştî li wê dê û wek mudîrî jî girêdayî Bakurê Sûrî ne. Yanî weke meselen di hundirû de mutabiê daxilî ne jî wekê dî jî muwaselatê Bakurê Sûrî jî heye, tensîqa mubêr jî heye û gorî qanûne yanî qanûna ser esasê Bakurê Sûrî muwaselat hemû giştî yek. Mesela hemû eqalîm mesela iqlîmê Firat yek Dêre Zorê heye ê ê ê Tebqa heye û weke dî jî weke Cezîrê jî heye nefsa sîstema muwaselat tê meşandin yani. Em pirsekê bikin. Ana gava ku gel yanî gava ku berê xwe dide van şaxên girêdayî we cihekî ji wan cihan pirsgirêk pê re derkeve yan karî wî nedin meşandin yanî êşek wî na çêbibe. Ew çawa dikare were serdana we bike yan dixwa Wê derdê xwe bigihîne kê ku derê? Niha wekê me meselen em pê şeş beşê me hene. Yanî qisa me ku em ser kar dikir wekî zame. Meselen tenzîm dor heye, lijna fasê heye, melûmatiyê heye, erşîf heye û dîwan heye. Yanî her her karî wî li gorî vê li va qismî guherî wê çê. Meselen wextê mirace were çê tenzîm dor dora xwe ser. Pirsgirêkeke weraqî de serastkirina wî nebî li ku divegirî li îdarê divegirî. Wekî dî em me şixul bi xwe ve girê nedaye. Xelas sîstemek heye, sîstemek li wê muwaselê li va beşa digerê heta dirajê rixseta xwe ne. Fî hal meselen tiştekî wî ne li gorî qanûnê, ne li gorî derfetê, tiştine wî kêm hebê, pirsgirêkine wî hebin, tê ku dê tê li cem me îdareyê em ê mêzên li gorî qanûna me em karin pê arî karin, em nikarin pê arî karin em ê bêjin ev tiştê tê kêm e, halo ji te re bê tê şixulê xwe serast kê tu nû serdana me kê. Yanî ew ew derfeta wa heye ku werin vê derê. A derfet heye û a rê vekiriye û îdare vekiriye ji her kesî re û em dibêjin çi mişkilê hebin milet hebê di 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 saziyê de dervî saziyê sehetê me kû dijî hebê em wek mudirî deriyê me vekiriye ji her kesî re û û em xidmetê dikin. Ana di derbarê karê we de, we karê muwaselata û bi giştî vî karî ana ji xwe we şîrove kir. Zehmetî herî zêde hûn dikişînin di ku derê de ye? Niha zehmetî em dikişînin weke muwaselat meselê şebekê bûn fetrekî baş xwe dibû niha yanî gelekî baş bû. Ev yek ya dua yanî ala tûl qerbelxa ereba heye hingî ededê ereba di bajara de zê wek çî zehmet heye. Me niha sîstemek ji baş çêkiriye nafîze wahîde û me Rehetî daye ino meselen milet rûnê heta em şolî selas kirin em rexseta nîzamî nefsa rojê de disênin yanî me gelekî baş kir sîstema xwe me çêkiriye ji bo ku em rehetê yanî bikişênin bes ala tul yanî eşqe ye bi rastî jî eşqe ye bes şixul dimeşê elhemdulillah. Ê baş e. Serkeftinê ji we Sax be serkeftinê ji gelek spas ji bo hatina we jî saeta we jî xweş. Wey sax be. Em jî spasê we dikin ku we dema xwe dabe. Gelek spas ji bo we. Spas. Serê. Belê temaşevanên hêja, li vê derê em gera xwe ya di nava navenda Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê de bi dawî dikin, em digihêjin dawiya xeleka xwe. Ji xwe weke me dît kar û xebatên Desteya Hundirîn ji nêz ve me nas kir, hevalên ku li wê derê dixebitin me bi wan re danûstandin kir û xebatên wan nas kirin. Li vir em xatirê xwe ji we dixwazin, ji vir heyanî hefteya bê bi xelekeke nû û li cihekî nû û saziyeke nû anha jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.